Endama Rêveber a Yekîtiya Êzdiyên Sûriyê Leyla Îbrahîm diyar kir ku fermana siyê Tebaxê ne tenê bûyereke dîrokî ye, her wiha birîneke ku heya niha jî dilê civaka Êzdî de dijî wiha anî ziman, Mixabin ev ferman yek ji fermanên herî dijwar bû ku li ser civaka me ya Êzdî pêk hat. Heya roja îro jî gelek jin û zarokên me winda ne. Armanca vê fermanê tunekirina civaka Êzdî bû. Ji ber ku Şengal bingeha hebûna Êzdiyan e û welatên wan yê dîrokî ye. Gelê Êzdî di pêşengtiya jinê de îro li seranserî cîhanê têkoşîneke mezin ya hiqûqî û dadweriyê dimeşîne. Ji xwe hemû jî zanin ku Şingal bengeha Êzîdiya ye, cih û warê Êzîdiya ye. Êzîdî ji xwe bi Şingalê tê naskirinê lê tim jî em bêjin hedefgirtina wan mixabin li Şingalê hemû fermanê me. Ji xwe em bêjin sînorê ku çêbûye ev sedsalê niha ku ev sînor çêbûyî berê sînor nebû. Yanî Êzîdî li hemû devera hebûn em bêjin li Mozobîtamê bi taybet em bêjin hebûn. Lê mixabin ji bo va fermane jî gelek koçberî bûye û zehmetî dîtina. Tiştê dil ê jî mixabin ku ev fermane dijwar serê Êzîdiyê hatiye ku heta niha em bêjin kes li wa xwedî derneketiye. Heta niha qîzê me windabûyîne em nizanin kurd de çûne. Ji xwe bi alîkariya Rêveberiya Xweserî li vê derê ji me re texsîr nekirin. Her wiha hêzên Qesedê ku gelek me re alîkar bû bi taybet em bêjin şerê Baxoz de Wextê tinebûna DAIŞ mar gelkî gelkî jî me rizgar kirin. Lê ew îmkaniyetey me zêde nebû ku em bêjin derkevin ji herêmê. Em zanin gelek jî derketina ji Sûrî derketina çûne Tirkiyê, çûne dewletê Xelîc mixabin bê çûn Ewropa. Hew destê me gehayê. Ev ge dilka ê êş bû li ser me wek Êzîdî ku heta niha winda bûyîna mixabin. Tişkî gelkî zehmet e. Em dîsa em bêjin tim jî bêjin meseleka me Kurda heye bêjin kevirê ku te neêşînê te şiyar bikî. Tevlî fermanê hatî serê me û kul û êşa ku çêbûyî ku heta niha welatê me terq û bela bûyî lê dîsa em bêjin me wek Êzîdiya bi hemû cîhanê de yekîbûna me bi hewarka çêtir çêbûye. Têkiliyê me bêhtir çêbûne, tifaqa me bêhtir çêbûye ku me hemû çika jî bi hev re me hevdu parast. Şer dikirin xwe li ber dijmin netewandin lê bijin hêza resmî îro wek eskerî li wê derê çêbûye. Em hewal didin ku hêdî ji niha pê de ev ferman newin serê me. Em pişt va fermana bigirin, em li ber wan bisekinin bi yekîtiya me û bi dost û hevalê me ku gelek hebûn jî ne êzîdî ji me re alîkar bûn çi di di milê ku di sînorê ku ji me re vekirin em bêjin alîkariyê ku dan me. Cihê ku em hemêz kirin gelek tişt hebûn yanî mar alîkar bûn ji xwe gotî bi xêra wan jî gelek jê jinê me û zarokê me wan jî.